10 salên tekoşînê û berxwedaniyê yê ku me li paş xwe hiştin bi bedêlên pir giran gelek rêhevalên me yî ku bi saya wan ku îro em jiyan dikin lê îro mixabin ew ji bo me bûne sembol û di nav me de jiyan nakin. Salên bi vî rengê berxwedaniyê ku me li paş xwe hiştin lê di van kêliyên dîrokî de yê ku em tê re derbas dibin li gel gavên ku hatine avêtin, li gel nirx û berhemên ku derketine ortê de, destkeftê ku hatine avakirin, lê hîna jî tehdîd û xeterî ku li hemberî wê em rû bi rû nin. Ji ber vê jî wek hêza parastin hîn daha xwe bihêz kirin, hîn daha xwe xurt kirin, erk û berpirsyartên xwe yî ku em gerek bi cih bînin, sozê ku me dane li hember gelên xwe û ji bo şehîdên xwe yê ku gerek em bi cih bînin. Ji bo wê jî di va salên pêşiya me de jî ser vê asasî wekî YPJ van milê ku kêm manin, sozên ku gerek em bi cih bînin, em bikaribin van bi cih bînin. Heman demê de elbette ku herêmên ku hatine dagirkirin henin, herî zêdetir ku jin ji vê nasîbê xwe ji vê siyaseta desthilatdariyê ya ku digire bi her awayî de kiryarên ku pê re rûbirû dibînin ji bo ku em dawî li van bibînin bînin ji bo ku em desthilatdariyê û dagirkeriyê bi dawî bikin sozekî me sereke ku di vê salê pêşiya me de jî em bikaribin vê bi cih bînin û heman demê de îro ku berxwedaniya ku tekoşîna ku di bin ala YPJ'ê de li şexsê Jîna Emînî ku di Rojhilatê Kurdistan û Îranê de li tevahî cîhanê belav bû bi slogana Jin Jiyan Azadî elbette wekî jinên tekoşer, wekî jinên berxwedêr, wekî jinên azadîxwaz, wekî yekîniyên parastinên YPJ em vî milî de jî erk û berpirsyartên xwe ku em bikaribin bi cih bînin. Em vê dibêjin herî zêdetir ji me tê xwestin ku em vê bikaribin wek hêzên leşkerî vêna bi cih bînin. Vê salên pêşiya me em bi rastî bikine salên şoreşa jinê li tevahî cîhanê bikaribin belav bikin. Ji bo vê bi vê wesîleyê em şehîdên qehreman yê ku bi saya wan îro em jiyan dikin bi minnetdarî em bi bîr tînin û bejna xwe li ber wan ditewînin. Ji bo ku em vê derê bikarin bikin girava azadiyê ji bo jinan û ji bo hemû gelan soz û berpirsyartên xwe ser asasê ku em bikarin bi cih bînin di vê wesîleyê de carekê din em soza xwe ji bo gelê xwe tevahî didin komê vê salê bikine sala azadiya jinê di şexsê jinê de jî azadiya tevahî civakê û ya gelan.